Bêrîvanê Salih Mislim bavê Şehîd Şervan di şexsê wî de em şehîdê Kurd û Kurdistanê em bi bîr tînin, em dibên şehîd namirin. Bi xeta şehîdan, bi xeta kezebê dayikan, bi xeta hêviyên şehîdan, Bi xeta hêviyên dayikan em ê bi wê xetê son bixwin ku em ê bi elîfbaya kurdî, bi ala kesk û sûr û zer Xwedê 60 şehîd tevayî Kurdistanê Bi xeta bi sedan her yekî parçak ji canê xwe dayî, em ê bi wê xetê em ê serkevin û em bi ser ketine. Ji bo vê me soz dayî şehîdan, me soz dayî Şervanan û sadiqan me soz dayê şehîdên her çar parçeyê Kurdistanê ku em ê ti caran gavan paşda navêne.